Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarên Bûyer FM, Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ez Mela Ebdulkerîm Hemed rojane ez bi we re me li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê we Medat Ramadanî ye. Kesê li me temaşe dike li ser izgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û yê li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwaze tevlî me bibe ser nemra erdê 429 101 û diriya WhatsAppê re ê bixwaze têkiliya me bike ser nemra 0 98 93 82 80 81 4. Yê li me temaşe dikin li ji dervî welat li ser weşana zindî hûn karin diriya telîqekê re hûn pirsa xwe ji me re bişînin û inşallah em ê bersiva we bidin. Aniha beriya em derbasî mijarê bibin navberekî kurt û em ê li we vegerin inşallah. Temaşevan û guhdarên hêja, Xwedê Teala rojiya we qebûl bike înşaellah. Û rojane em bi we re ne li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê, Wemadat Ramadanî ye. Her roj em mijarekî tiştê ku Îslamê nehiya me jê kiriye, Xwedê Teala nehiya me jê kiriye, Pêxember aleyhî selat weselam nehiya me jê kiriye em ê ji we re bidin xuyakirin. Îro xuluqekî gelkî nebaş heye. Em ê ser bisekinin, ew xuliq El-Hesed. El-Hesed ew çav jî dikevine di nav de. Taban hesed çi ye destpêkê ke tarîf çi ye hesed? Hesed ew e ku tu temennî bike ku ni'met ji xelkê were standin, ew bi erebî temennî zewal el-ni'me min el-axerîn. Xwedê Teala ni'metek daye insanekî, fedlek pê re kiriye, tu werê tu di nefsa xwe de ew tu bixwazê ku ew ni'met jê werê standin. Temennî zewal el-ni'me mîna el-mehsûd ew ew insanê ku Xwedê Teala ni'met pêr kiriye. Îmamê Xezalî dibêje dibê dibê el-hesed heddê wê çi ye? Dibê kerahetu ni'me we hubbu zewaliha. Yanî ji ni'metê wextê ku ni'met ne ji wî re bê aciz e, diqeherê, wextê ku ji hin kedî re bê dixwaze ku ji wa were standin û û li wî bibê. Taban Xwedê Teala di Quranê de behsa hesedê kiriye zêdeyî cihekî daimen em di muewwezeteyn de em dixwînin Bismillahirrahmanirrahim Qul a'ûzu bi rabbil feleq min şerrî ma xeleq we min şerrî gasiqin îza weqeb we min şerrî neffathati fil uqed we min şerrî hasidin îza hesed. Fe heger hesed ne gelekî yanî mezin ba û gelekî tiştekî muhim bane Xwedê Teala em nedielimandin em çawa em îstîazê bikin ji wî ji wî tiştê nebaş. Xwedê Teala di Quranê de jî gotiye, gotiye em yehsudûne en-nase ala ma atahumullahu min fadlihi feqed ateyna ale Îbrahîm el-kitabe wel-hikmeh we ateynahum mulken azîma. Yanî ew kesê ku hesedê dikin Xwedê Teala dibêje dibê hesedê ji xelkê dikişênin, ji mirova dikişênin ser tiştê ku Xwedê ji fedla xwe daye wan e. We ke'ennu ê hasid yanî ne razî ye bi qismeta Rebbil Alemîn. Ew we ke'ennu haşa yanî ana gotinek wilo li cem me bi kurmancî heye dibê Xwedê Teala nehka dê ê bê diran. Ana ev gotin ne şer'î ye. Bi kêr nayê. Çima nê? We ke'ennu Yanî tu ji Xwedê çêtir zanî, Xwedê daye kî û tu dibêjî evna ne mistahilî vê vê ni'metê ye û gerek ne daba wî daba ne te wele daba hin kedî gorî kêfa te yanî. Fe ev gotin gerek gotinê tiştê em bêjin em bixin mîzana şerîetê de. Wextê ku bi kêr newê îhtîmal e carna ev gotin belkî heta mero li kufrê diqelibênê. Çima nê ê ku ji qedaa Xwedê û qederayî ne razî bê, mana tu weke dibê kafir e bi qeda û qeder yanî ne razî ye. Fe fe gerek heya me ji va tişta hebê. Yanî ke no ji Xwedê çêtir zanê. Ino walla evna musteheq e yan ne musteheq e. Heta wextê ku Pêxember hat aleyhî selat weselam û misilman beriya hingî di cahiliyetê de bûn, îbadeta esnama dikirin, tiştê nebaş dikirin, yanî pîrek dihat firotin wek ey bidaet, keçik dihate defnandin û sax bû, adetê nebaş li cem wan hebûn, tiştê xirab bûn, Îslamê hat ew ji weqa tişta xelas kirin, ew herirandin, ji ubûdiyetê xelis kirin. Ubûdiyeta we bû ji Xwedê tenê re, berî hingî ji senema re, ji eşxasa re îla axirî ubûdiyet kirin. Ana ji Xwedê tenê re fe çi kirin ew ehlil kîtab, muşrik, ew ne yanî hesed ji wa kişandin. Û digotin, Wedde kesîrun, Xwedê Teala di heqê we de gotiye, Wedde kesîrun min ehlil kîtabî lew yeruddunekum min ba'dî îmanîkum kuffara, yanî dixwaze hûn vegerin wek berê di cahiliyetê de kuffar vegerin, heseden min indî enfusîhim, yanî ti xayeta we bes inu hesed, min ba'dî ma tebeyyene lehumul heq fe'fu wesfehu hetta ye'tiyallahu biemrihî. Taban Seyîdna Yaqûb wextê ku gote zarokê xwe, wextê ku çûne Misrê, gotiye wana ya buneyye la tedxulû min babin wahidin wedxulû min ebwabin muteferrîqa. Yanî ulema dibêjin ji bo xatirê hesedê, ji bo xatirê wilo hûn gelek xuya nekirin, ne hemû bi hevdûr neçin. Yanî her sêçarek xwe bikin mecmûek û di derîkî ve herin, hemû ne di derîkî ve herin. Ji bo meselê hesedê wan e. Taban Pêxember jî aleyhî selatû weselam gotiye, Îyyakum wel-hesed fe innel hesede ye'kulul hesenat kema te'kulu en-naru el-hatab. Hezara me ji hesedê kiriye, gotiye heya we jê hebe, ji ber ku hesed çi dike, dibe hesenatê însan dixwe, ew qencî û xêrê ku dike dixwe, wek agir çawa ardû dixwe. Dara dixwe. Fe iyyakum wel hesed fe innel hesede te'kulul hesenat kema te'kulu ennaru el hatab. Pêxember dibêje aleyh selat we selam hedîske dî de dibê debbe fîkum da'ul umemi qeblekum dibê nexweşî kete nav we de nexweşiya miletê berî we. Got çi ye? Got el hesedu wel bagda ela inneha el haliqa. Wela eqûlu tehliqu şe'ra welakinneha tehliqu ddîn. Dibê navê Pêxember aleyhî selatû weselam hesed û kîn kire navê halîqa a duqsênê. Got ez nabêjim halîqa lişşe'r yanî porê duqsênê welakin halîqetun liddîn dîn duqsênê. Dîn keenno yanî parçe dike. Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam di hedîskî de tekîd dike dibe seyusîbû ummetî da'ul umem dibe ummeta min ew nexweşiyê di miletê berî min de ummetê berî min de wê nexweşiyê we wê neqilne ummeta min jî. Gotin ew çi ne ya Resûlullah? Qalû ya Nebiyallah we ma da'ul umem nexweşiyê ummetê berî me çi bûn? Qale el eşeru wel betar. والتكاثر والتنافس في الدنيا والتباغض والتحاسد حتى يكون البغي وثم يكون الهرج. طيب Pêxember aleyhî selatû weselam got ew tişt çi ne? Got bitrîtiye, buxda, kînin, edawete, hesede, tedabura, tenafusa ser dinyayê ye, munafesa ser dinyayê pevre dikin. Heta bigihê El-Bexî. El-Bexî vêce te'dariyê lev bikin, thumma el-herc. El-herc çi ye? Di hedîske dî de ji Pêxember pêrsîne aleyhî selatû weselam wextê gotiye yanî ji elamatê yewm el-qiyame ennu yekthuru el-herc. Got ya Resûlallah wema el-herc? Qale el-hercu el-qetl. Yanî hingî hesed çêdibe heta hevdû dikujin. Ana em bînin em serê fetreke me bibihîzin. Walla ji bo qetek erd walla yek, du, do, sê hatin kuştin ji bo parçek erd. Yanî fetra talî de di vas çend salê talî de ya me me bihîstiye hevdu ji bo qetek erd walla hesedek jev kişandine ji bo malê dinyayê ji bo dinyayê munafese kirine febûye hesed û hevdu kuştine. Fe dibêje thumme el harc yanî wê bigihê kuştinê. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam dibê la tehasedu we la tebaxadu we la tedaberu we la teqata'u we kunu ibadallahi ixwana. Dibê va tişta nekin, hesedê, tedaburê yanî wilo nifretê jev nekin, qutbûna hevdu nekin, hesedê jev nekişênin, bil birayê hev bin. Ana ê hasid yanî bes dixwaze ku Xwedê Teala yanî xêrê ji xwe tenê dixwaze û ji xeyrî xwe kesîr naxwaze. Ema ê mu'min Pêxember gotiye aleyhi salatu weselam, La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li axihi ma yuhibbu li nefsihi. Fe yanî tu xêrê ji xwe re dixwazê, çawa tu ji xwe re dixwazî ji xêrî xwe re jî bixwaze. Yanî em wextê ku tu tişkî ji birayê xwe re dixwazê yan tu tişkî ji cîranê xwe re dixwazê yan tişkî ji dostê xwe re dixwazê, Xwedê Teala kerîm e. Xwedê Teala xîreta wî çêdibe. Dibe ebdek ji ebdê min e, dibe xêrê ji xeyrî xwe re dixwazê. Ez Rebbê wan me, ez çilo ez nadim wan e. Fewlu ala sebîl turfa, dibe gotina yekî tişkî ji xwe re bixwaze û du tişta ji cîranê xwe re bixwaze. Xwedê Teala wê bide we. Dibe gotiye ya Rebbî tu çavekî min peqîne û tu her du çavê cîranê min peqîne. Yanî te çi fêm kir ku her du çavê cîranê te peqîn. Bilakis gote te tişkî ji xwe re bixwaze du bê ji xwe re jî bixwaze û cîranê xwe re jî bixwaze. Fe Pêxember dibêje aleyhi salatu wesselam di mesela çav de jî el eyn heq hedîsa muttefeq serê gotiye innel eyne heq çav wek ew jî tabê hesedê ye. Ji ber ku em bi kurmancî dibê weke dibê çavî bar nabe yanî çavî bar nabe ino wela filan tişt giha filan kes ew ni'metek Xwedê Teala da filan kes çavî bar nagirê feke'enno yanî heta pêxember gotiye aleyhî selatu weselam ser çav gotiye innel eyne tudxilu er-recule el-qebra wel-cemele el-qidra dibê çav çi dike zilam çav li zilam dixê ew bi însanekî dixê heta wî bixê tirbê de bîmana ino wê nexweş keve û heta bimrê wî bixê tirbê de û wel-cemele el-qidra ew deveheke heywaneke ka çi ye wê çavekî lê dê heta nexweş bikeve heta were ser kêrê ber kêrê xwediyê wê gurênê beriya bimrê wê kevê beroşê de yanî el-qidr beroş. Fe çav heq e. Pêxember gotiye aleyhi salatu weselam innel eyne heq. Û pêxember dibêje aleyhi salatu weselam lew kana şey'un sabiqun el-qedera sebeqethu'l eyn. Heger ku tişkî li pêşiya qederê dabana wê çav beriya qederê ba. Welakin çi? Qederê Xwedê nivîsandiye û qedaa wî ne mehsûm e. Yanî tiştek qedera Xwedê Teala naxîrîne illa tiştê Xwedê Teala dibê qul len yusîbena illa ma keteballahu lena. Ew tiştek nayê te illa ku tiştê ku Xwedê ji te re nivîsandî bê. Em bênin bîra temaşevan û guhdara ê ku tevlî me bibê ser nemra erdê 429 101 û diriya WhatsAppê re jî 093 82 80 81 çer ê pirsek wî hebê mudaxelek wî hebê kerem bike em ê bersiva wî bidin înşallah. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam la yejtemi'u fî cewfî ew fî qelbil mu'minî el îmanu wel hesed. Yanî îman û hesed pev re kom nabin. Feke'ennu hesed munafîye temamen ji îmanê re, ji baweriyê re. Ji ber çi? Ji ber ku însanê evê ku hesedê dike wela çavî bar nagire wextê ku Xwedê Teala ni'metekî ke'ennu Yanî wek me gotî saxite ser ser emrê Xwedê Teala yanî emrê Xwedê qebûl nakê. Fe ji ber wilo ji îmanê derdikeve yanî meselê îman ji dilî derdikeve. Yan îman yan hesed her du pev re kom nabin di dilê însanê misilman de. Pêxember dibêje aleyhî selat weselam la yezalu nasu bi xeyr ma lem yetehasedu. Heta ku hesed nebe mujtemekî de ew mujteme bi xêr e. Fe ji ber wilo ev mesele hanê gelkî yanî munteşir e me'elesef yanî di nav mujtemeatê me de xaseten di gunda de. Çima hanê gund teng in hevdu nas dikin ala tûl yanî yek çi bike yek çi anî malê yek çi çi kir hemû yanî rasen te dît pê hisahan. Fe Te dît. Hesed jev kişandin, çavreşî avêtina hevdû, çavê wan per pev bar nagirê ne ji ber tiştekî ji ber ku yanî wela yanî hij xêra vî însanî naxwazê. Taban ji dibêjê hesed Gunehê ewil li erdê jî û li ezmana jî hesed bû. Li ezmana gunehê ewil hesed bû wextê ku Îblîs hesidî bavê me Adem aleyhîsselam ino Xwedê Teala gote melaîketa jêr herne sicûdê. Ve iz qale rabbuke lilmelaîketi innî xalîqun Suret el-Beqera de. Piştre gote wana fesecedû Îlla Îblîse lem yekun mînes-sacîdîn. Piştre got, yanî wila ku wilo xwe mezin kir, got, Xeleqtenî min narin we xeleqtehu min tîn. Ez te ji agir çêkirime, yanî eno ez jê çêtir im, ez jê fe Ev tekebura wî bû hesed dilê wî de û û jêr neçû sicûdê. Fe ewwel guneh di li ezmana hesed bû. Û me'el-esef li erdê jî ewwel guneh dîsa hesed bû. Çi çi guneh bû? Wextê ku Qabîl hesidî birayê xwe Habîl û Xwedê Teala gote we her yekê qurbanekî yanî weke bê udhiyekê biqedimênin, hediyekê ji Xwedê Teala re, dibê herdka qedimand Xwedê Teala ya Habîl qebûl kir ya Qabîl qebûl nekir ji ber ku Habîl tiştê herî baş cem xwe da ema Qabîl tiştê weke dibê bi kêr nayê, Innallaha tayyibun la yeqbelu illa tayyiba. Fe wîna tişkî wilo weke dibê ne ne hêja, bê qîmet ji Xwedê re qedimand. Fe Xwedê Teala ya Habîl qebûl kir ya wî qebûl nekir. Fe dibê hesidiyê de rabûye heta kuştiye. Fe ewwel zenb usiya Allah azze we cel fis sema el hesed we fil ard dîsa el hesed ma'el esef. Taban Atharê hesedê beriya bigihê mehsûd, beriya bigihê ê ku yanî elesas hesidiyê de, ewel şî digihê ê hasid beriya bigihê ê mehsûd. Ê hasid li dinyayê rehetî jêr nîne. Eletûl muraqeba xelkê dike. Eletûl hem û xem û neked û aciz e. Çi manê? Eletûl ni'metê Xwedê Teala ji xelkê re tên. Fe ewna jî Ne mirtah e. Çima filan ni'met giha filan kes û çima filan tişt giha filan kes. Mirtah namênê. Ev li dinyayê û li axretê jî ji xwe wek me gotî hedîsa pêxember gotî aleyhî selatû weselam dibêje innel hesede ye'kulul hesenat. Piçek xêrê heger kiribin jî li mêjek bê, li rojîk bê, sadaqek bê ew jî bi hesedê diçin. Bimana yanî xêratê wî jî diçin xisirî dunya wel axire. Dibe hasid ewilî nerazî ye ji qedaa Xwedê Teala. Ev jî musîbetek e. Fe ji ni'metê diqeherê. Ji ber ku Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje dibe dibe weke dibe yuadî ni'me yuadî kullu çi kesekî ku Xwedê Teala ni'metek pê re kirî mehsûd e. Illa ê hesûd hene. Fe ew qismeta ku Xwedê Teala dide yekî ew ê hasid nerazî ye. Ke'enno hukmê Xwedê qebûl nake. Wek me gotî yanî ke'enno dibê wextê Xwedê Teala nehka dide ê bê diran. Yanî ke'enno ji Xwedê çêtir zanê û divê Xwedê biya wî bike haşa çi bide kî û çi ji kî bistênê. Ê hasid menbûz e. Yanî subhanallah Xwedê Teala hicêkirina wî nake dilê kesî de. Di mecalisa de kes yanî guh nadiye de. Û ji xwe li cem melaîketa melaîket lanetê lê tênin. Taban û hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam yanî gotiye halîqetun lid-dîn yanî qedayê ser dînê însan dike hesed. Belkî pirsek heye em ê em ê bihêlin talîkê înşallah. Guhdar bin înşallah em ê bersiva we bidin bi izna Xwedê Teala. Ji bo mewdû ji qut nebe. Îden esbabê hesedê çi ne? Esbabê hesedê imma yanî edawet e we imma yanî mucerred yanî ino ez hijê hijê nakê fe dihesidiyê de ya imma yanî ewî tiştê ku Xwedê Teala daye ji xwe re dixwazê. Mana wextê yek ji xwe re bixwazê ne mana wê ino ez bihesidime xeyrî xwe. Ana cîrankê min Xwedê Teala. Wilo kiriye nesîbî seyareke xweşik, seyareke hedîs. Ne bi derûra ku ez ji xwe re bixwazim, ez bêjim ya Reb tu ji wî bistênê tu bidê. Ez bê ya Reb Xwedê Teala tu jê re biberkênê bi wê seyara wî û tu yek jê çêtir tu bidê min jî. Rebbê te kerîm e. Yanî çima tê temenî bikê ku Xwedê ji wî bistênê. Yanî tê tê bibê yanî gunehkar, gunehê hesedê gelek mezin e. Xwedê Teala ji ber gotiye min şerrî hasidin îza hesed. Ya imma hijêkirina dinyayê hingî ketiye dilê yî de fe wê dinyayê ji xwe tenêr dixwaze yanî dixwaze bes bicem'ênê û mal û îlaxirî tiştekî ku Xwedê dide yekî dixwaze ku jê were standin û hema bes bigihê wî ne tenê. Nefsmezinayî Ew jî ji esbabê hesedê ye. Wek me gotî Îblîs nefsa xwe mezin kir ser Adem fe bû weke dibê es-sebeb ji hesedê re ino hesed jê kişand û jê re neçû sicûdê û heta bû mustehiq ji laneta Xwedê Teala re. Teyib yek bêjê ana însan em ê çilo zanibin ino yanî hesed mehsûd e wele na? Taban ev mesele gelek dipirsin û gelek xelk belkî nizanin jî ino gelek arad in ana nexweşî çêbûne hene ji berê de jî û aniha jî netîce hesedê ye. Welakin belkî nizanibin. Yanî ji aradê hesedê ulema gelek gotine. Ji hesedê û ji çava re gotine aradê hesedê yek jê meselen însanek wed'ekî baş de bû, maliyen mirtah bû, yanî îctîmaîyen wed'î meqbûl bû, yanî ew zarokê xwe, pîreka xwe bi kêf bûn. Te dît xîlalê fetrek kin de wed'î wî sax qulibit. Yanî tiştek ji wa tiştê ha nema. Wed'î halê wî ne kete halekî dî de. Ev ji arad e yanî îhtîmal e hesedek wala çav bê wed'î wî hate guhertin. Yek jê Ew jî însanê mehsûd bê wele memsûs bê wele ê çav lê ketibin yanî dixwaze daîmen bi tenê bê. Naxwaze wilo îxtîlatê bike. Dixwaze wilo di reşiyê de bê. Tê bînê di xurfê de dewl xwe tefandin û di reşiyê de rûnişt. Ev ji aradê hesedê û çava û mesê ne. Ji aradê wê ne taban arad gelek in bes beriya ez timam bikim yanî ne mana wê wextê ku aradek ji vana li cem yekî ji me hebe ino rasan ez bikevim şikka xwe de ino wella îhtîmala yanî hesed ji me hatibê kişandin wele çavin li min ketibin na ne bi dirûra ev arad yanî galîben meselen tê çê cem textorê daxiliyê wê bêje te meselen filan tişt filan tişt filan tişt ber çê bê wê tê bêjê de erê wê bê mane tu ev na yanî aradê me'dê ne ew ê kolon in ew ê îla axirî fe wê derman kî ne bi dirûra ino yanî ino hemû arad yanî delîlê yanî nefsa nexweşiyê ne yanî. Yek jê heta wed'î ê sihî belkî bixeribtê. Ew wed'î ê nefsî. Yanî însankî îctîmaî bû, te dît bû însanekî întîwaî, wilo hij uzletê dike. Însanekî quwetayî ser bû, te dît wilo sist bû, yanî bêquwet bû, daîmen wilo wek gêja ye. Ev temam ji aradê wê ne. Ew carna belkî ziyade teerruq yanî xwêhdana wî zêde bibe, teserruh yanî dilê wî de çê dibe gelek yanî hetên dibêjin dibe ev arad in wilo mir çê dibin wek teserruh meselen weke bêhna me diçikê Dibê em çûne cem textora, ê daxiliyê û ê qelbiyê û me textît çêkiriye û me îko çêkiriye û îlaxirî. Dibê gotiye udwiyen tiştek bo ve nîne. Îden çi dimênê? Maneto mişkilek dî heye, mişkilek ruhî heye. Ew mesele em bêjin ya hesed e ya çav e yan mes e yan îlaxirî. Ji aradê hesedê wa jî serê însan carna giran dibe. Êş, soda ala tûl di serî de heye. Yan recfe dikeve laşê wî nade. Yan laşî dixwarê heye ew deqê sor ew weke dibê birîn, qurûh cildî ye pê re çêdibin. Ev ev jî ji aradê hesedê û çavan e. Yek jê însan Te dît ji nişkê ve îhbat, teşaum, nema nema wilo bi îcabiyet fikirê. Ye's pêr çêdibe, sîqeta wî bi nefsa wî na nema tê. Ev na yanî hemû arad in. Yek jê ino berê nacih bû wek me gotî nema dinecihê ne di xwendina xwe de ne na nanecihê, di şixulê xwe de nanecihê, di heyata xwe îctîmaî de nanecihê. Yanî îhtîmal e ino ev ji arada bin. Gelekî jibîrkirin li cemê çêdibe, kethret-in-nisyan. Xewa wî dixerbitê, nîzama xwarina wî dixerbitê. Wextê ku razê jî belkî yanî gelek cara kewabîsa, xewnê muz'ic, xewnê nexweş bibînê. Ew belkî heraret werê ser laşê wî ne. Edem el-qudra, ino yanî qudreta wî namêne ino li ser îbadetê jî heta. Yanî ino li mêj, li mêj dikir, wela dev ji li mêjê qera, ji nişkê ve, nizanê sebeb çi ye. Berê Quran dixwend, ana nikarê pelekî dixwênê, êş dikevê serî de, nema dikarê bikemilênê, dev jê diqerihê. Heta wî dûrî îbadetê dikê. Fe evna heme îtîbar dibin ji aradê hesedê û aradê çav. Teyb însanek bêje teyb baş e îlaca vî tiştî çi ye yanî wextê ku ev arad li cem xwe dîtin baş e te arad gotin ka îlac çi ye? Teban îlac ewelen we exîren hemû şîfa destê Xwedê Teala de ye. Çi nexweşiya udwî bê û çi nexweşiya nefsî bê wela em dibêjin ruhî. Teban gelek cara ana textorên hene disekinin dibê Em ke hala udwîye nexweşiya te tiştek li te nîne. Fe istislam dibin dibê yanî ev ne meselê textoriya udwîye. Fe berê wa din dibê her cem yekî raqî ew ê ku ruqya şer'îye dixwênê bere ser te bixwênê belkî tu jê baş bibê. Hinek hene textor in û lo dikin. Fe îlac ewelen we exîren bi Qur'anê ye. Xwedê Teala dibêje, Ve nunezzilu minel Qur'anî ma huwe şîfâun ve rahmetun lil mu'minîn. Quran şîfa e û rehme ye ji mu'mina re, kesê ku îmanê pê tênin. Îden bi Quranê ez ê ez ez bixwazim ez ez bizanim ez yanî arad mir hene wela ez ez mehsûd im wela çav wela mes mir heye wela na. Çilo bikim ez semmaa bênim mobayl bixim guhê xwe de ayat el-ruqye ew suret el-beqera ez ê Pêxim, çavê xwe bigirim, berê xwe bidim qiblet, lingê xwe dirêj kim, destê xwe dênim ser kabokê xwe û ez ê xwe sist bikim û meyzê newê çi bi ter çêbibê. Wextê fî hal, aradin xwe ya kirin, meselen wek ket bê recfe ket laşê te de, ew destê te, lingê te, tu pê hesayî bêhna te teng bû, nefesa te teng bû, wek teserruh bi ter çêbû, êş ket serê te de, meda te de, mana tu ev aradê divê tu mualeca xwe bikê bi ruqye şer'îye. Neçe cem û şe'wize û ev kesê ku yanî îstixlala xelkê dikin û pera ji xelkê distênin û dibin sebebê malxirabûnê ne. Ruqye şer'îye Pêxember eleyhî selatû weselam ser xwe dixwend, ser Hesen û Huseyn dixwend, yanî ser ehlê mala xwe dixwend. Ev ne yanî ewrad, ed'iye ma'rûf in. Pêxember eleyhî selatû weselam digot, Bismillahîllezî la yedurru me'esmî şey'un fil ardî we la fis-semâ ve huves-semî'ul elîm. Ser Hesen û Huseyn U'îzukuma bi kelimatillahi tammat min kulli eynin lammeh we min kulli şeytanin we hammeh. Ev hemû ed'iye warid in ser Pêxember eleyhî selatû weselam. Ji tiştê ku baş mirov pê mualeca xwe jî bike ew ti ser xwe bixwêne, El-Mu'ewwezeteyn, Qul e'ûzû bi Rabbil Feleq, Qul e'ûzû bi Rabbin Nas, Ayetel Kursî, Sûretel Fatiha xasaten Sûretel Fatiha lîma quri'a leha, hedîsa Pêxember de eleyhî selatû weselam. Destpêka Sûreta Beqera û xewatîm Sûretel Beqera ev timam yanî weke dibê ayat ruqya ne ji bo însan mualeca xwe bike heger aradin ji va tiştê ku me gotî pê re hebin. Ji îlacê jî yanî ew wîqaya heta ji mero werê mero tiştê xwe wilo bi sirriyet bike yanî mero gelekî tiştê xwe wilo beloq neke û şikere neke yanî Pêxember dibêje eleyhî selatû weselam dibê Isteînû ala qedaî hewaîcîkum bil kitman ji bo tu bixwazî Xwedê Teala emrekî te biyesirênê û haceta te pêk bênê yanî wilo ber ketûm be ne daîye wela tiştek besît çêbûye ser Facebookê neşirand Facebook tiştekî am e. Yanî hemû kes dibînê. Xaseten ez dibêjim ji wa kesê dê û bav ew ê ku zarokê xwe. Yanî erd dikin ser Facebooka û yanî belkî xweşik bin yan ber çava bikevin fe ya ma zarok nexweş ketine wele belkî mirina netîce va teserûfatê şaş. Fe ji ber wilo em bêjin heta ji we werê va tişta wilo gelkî beloq yanî meselen wê îd mîlada wî çekê te wî ser Facebookê bela kir li dinyayê tevî tê dîtin. Li Ewropa wî dibînin, li Efrîqya wî dibînin, li Asya wî tên dibînin. Li hemû wela. Fe tu nizanî însanek bi çavekî hesedê lê meyzand, ew zarok çû, înha bû. Fe ji ber wek hedîsa Pêxember aleyhîssalatu wesselam, El-eynu tudxilu yudxilu er-recul el-qebre. Yanî wî heta wî dikuje. Wel'iyadu billah. Ji xeynî wêna jî yanî daîmen sibaha jî û êvara ezkarê sibaha ezkarê êvarî ew ed'iya yanî ser xwe bixwênê ji bo xatirê xwe bihesinênê ji va çav û hesedê. Teyib aniha Yek bêje ma hesed hemû bi kêr nayê wele hesed tiştek heye ji hesedê yanî mehmûd e bîmane ino baş e. Pêxember aleyhî selat weselam hesed caiz nekiriye ille di tişta de. Dibê la hesede ille fî ithnetayn reculun atahu Allahu malen fesallatahu aleyhî fehuwe yunfiquhu fî sebîlillah ew Zilamek perîç hene û Xwedê Teala ew sixurandiye ji xêra re wî wa pera bela dike û zekata xwe dide û sedeqata li feqîra dike. Fe yek hesed li vir caiz e. Hesed bi mana îslamî şer'î. Çi dibêjinê de? Bi erebî dibêjinê de xîbta. Xîbta çi ye? Ennu en tetemenna en-ni'me min dûn en tetemenna zewaleha anil axerîn. Yanî ya Reb çawa te pere dane vî kesî, Xwedê Teala wilo mal bide min jî ji bo ez jî wilo xêra bikim. Ha ev ev e baş e. Û wereculun atahu Allahu ilmen fehuwe yunfiquhu fî sebîlillah. Ew di rîwayetekê de reculun Allahu atahu Allahu l-Qur'ane fehuwe yetluhu ana'el leylî we atrafen nehar. Yanî subhanallah daîmen Qur'ana wî pê re ye. Bi şev û bi roj tê bibînê xetma dixwînê. Ew ilm Xwedê dayê de ilmê xwe bela dike û xelkê diellimênê. Hesed di ve her du mewdia, di ve her du ciha tenê de çêdibin. Pirsin hatine kirin dibê Seyda indî meaş bîsîr axud min cozî fitra û atîha le feqîr ya lazim min meaşî. Fitra ser tsukura zilam de ye. Zilamê malê ew ê ku înfaqê dike, ew yê ku mesrûf hemî ji wî tê xwestin. Heta ku meaşê te jî hebe, ne ferz e ser te, ne wacib e ku tu ji malê xwe ê xas derxê. Zilamê te mesûlê te ye û zilam mesûl ser malê tevî ye. Çi kesekî, ne pîrekayî tenê bêjî û ne zarokî, meselen xwehê wî li cemê ne, dêwbavî li cemê ne, sêwîkî xwe dî dike îlaxirî, çi kesekê ku ew nefeqê li wa dike, fitra we divê ew derxê. Ev ne ser pirsa fitrê. Belkî ti pirsê dî dibêjim belkî nehatine. Ala kulli hal em hatin dawiya xeleka xwe jî. Hêviya me ji Xwedê Teala ye, Xwedê Teala hesedê û çava dûrî me û we tev de bike. Bes dîsa em bêjin emanet heya ji we werê tiştê xwe gelkî beloq nekin, nedin xuya kirin ji ber tu nizanê çav û hesed ji ku dê ve tê însan. Û Xwedê Teala me we tev de bihefzênê û zarokê we û ehlê we û miletê me tev de û hûn bimênin di xweşiyê de. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.